heyama du mehan e ku şêniyên bajarê Tirbespiyê yê kantona Cizîrê ji bêhna çopa ku li bakurê bajêr nêzî geştyariya mizgeftê tê avêtin bêzar in. Pirê caran ji ber şewata ku di nava gemarê de çêdibe, bêhna gemarê û dûmana agir digihêje navenda bajêr û nerehetiyekê li cem şêniyan çêdike. Bijîşk û pisporê ekolojiyê dibînin ku ev diyarde bandorê li hawêr dorê dike û tenduristiya şêniyan dixe metirsiyê. Şêniyên bajarê Tirbespiyê dibêjin ku ev diyarde dirêj kiriye û bandorê bi awayekî neyînî li tenduristiya wan dike. Ew zibela ku li taxa me yanî ew gelekî midaretê li milet dike û em hilûlê çi ne yanî ku ku wê dê paqij bikin yanî bikine weke melebekê zaroka re cihekî xweş darna li wê dê biçênin yanî bi rastî gelek tehdariya îna heye li milet. Erê wela û tu zanê wet'ê me çawa ye yanî nexweşî hene û vir de û vir de yanî ku wê dê paqij bikin û di ber wî çemî de dara biçênin û weke melebekê çêkin zaroka re tişkî gelekî baş e yanî. Em gelkî aciz carna agir pê dixin. Yanî alem gelkî aciz e, însan rebû pê re yî, tehessat wan re ne. Îca di vê derê de alem gelek aciz dibe. Îca hêviyek me heye yanî vê zibalê bes biavêje wê derê, cînê muxesis hene ku biavêjin. Ji aliyê xwe ve Cîgirê Hevserokatiya Şaredariya Tirbespiyê Nesîm Murad da xuyanîkirin ku wê di rojên bê de bi kampanyayekê rabin ji bo pirsgirêka gemarê bi dawî bikin. Pirsgirêkeke giha encameke baş rêxistkirina komînê em karin wê wê projeyê bixine xetê de. Wekî dîn ha projeke me heye em xwe li mekheb jî kê weke kompanyekê çêbikin, beşkirina gemarê li wê dê çêbikin ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê. Em rexne xwe didin berî dim ha ev pirsgirêk çêbû me kete xeta çareserêbûna wê de û bi wê pirsgirêkê çareser bikin û em dibêjin ev pirsgirêk navegerê. Wekî dî bi şiklekî yewmî em itfaiyê dişêne wê dê, çi agirê ku li wir pê ketî jî kê em tefênin û bi şiklekî heftane jî kê em trêksê dişêne wê dê, çi gemara hey jî kê em dixumênin ji bo ku ev pirsgirêk werê çareserkirin û em hêvî dikin ev pirsgirêk wê ê çareserkirin. Beriya niha Şaredariya Bajarê Tirbespiyê bi hevkariya şêniyên bajêr û rêxistinên herêmî ji bo paqijkirina geştyariya mizgeftê bi gelek kampanya rabûne.